Bi navê Xwedê mezinê dilovan bîstî mehane 2025 ser rîbarê Geliyê Balinda ji Geliyê Balinda pê de ez û birayê hêja Mela Mihemed Mela Ebdullah. Serhatiyeka ne geleka kevn e. Ez dişêm bêjim serhatiyeka nû ye ku birayê min Ebdî Mizîrî ya daye min min ya şûyî wergirtî û ew dibêjît ev e ne geleka kevn e ya va salan e ya çêbû. Êkî jinkek hebû û deykek jî hebû. Jinka wî ya xirab bû. Vêca jinik ma zelamê xwe ve gotê îlla tu dê deyka xwe kujî. Hindî hatê eman dexîl bextê Xwedê te dîtiye te gulê bûye êk deyka xwe kujît. Gotê bi Xwedê çi rê nînin îlla tu dê deyka xwe kujî. Hindî ma pê ve honê çi rê nebirinê ew jî we diyar e min zelamekî tirahat bûye. Îna gotê bila. Îna guhê xwe da jinka xwe, roja paştir rabû spêdê, bêca heke çingilê deyka xwe girtî heke li dewarekî kirî, heke bi tirumbêlê birî. Kanê me got, serhatkeka nû ye ku dû wextî de tirumbêl jî hebûyne û têlefon jî hebûyne. Bêje spêdê deyka xwe bir û bir û bir û bir, dana ber rexê mixberê li bin darekê, Gotê do rûnexorê li vêrê be, ez dê çim hindek derman û tişto bû te înim, li vêrê be heta ez çim û têm îna gotê bila dowo panê doy jî ya bisteye ku rê wê ye, bawer diket dê çît hinde derman û tişto bû înît, nebêje ew doy dano wêrê seydo bû mirinê. Dayika xwe dano wêrê û zivrî ew spêde bû heta bûye êvar. Heta bûye êvar dayika wî mal wêrê rêvingekê wekî min wekî te di wêrê re diçin bi rêxirdenê ev jinka belengaz ya li nav mixberê rûniştiye ew spêde bû eve êvar e birsî û tênî ya li wêrê îne ew jî nik ve çû silav kirê gotê dayika min xwîşka min te xêr e tu li vêrê çi dikey? Gotê wellahî ev ez pêdê kurê min ez danoyme vêrê ya gotî dê çime bû te hinde derman û tişta û dexel û mexela li vêrê be heta ez têm. Gotê ev ez pêdê tu danoye vêrê îna gotê e. Îna gotê ew li te nazivrît ew wî bû mirinê tu yê danoye vêrê wê ca hema rabe da biçîne def me şev ser te da bê tê emelek te hêt. Îna rabû çingilê jinkê girt gotê were da biçîne mala me. Îna çingilê wê girt û bire mal. Heke şevekê duya siya mane li wêrê. Tanê kurê wê niyasîtin ew zalome niyasêt êkin. Îna malûme wextê zanî ku ev tekeya biriye nav mixberê bû mirinê. Îna rabû têlefona hindê ez dibêjim ev serhatiye ya nêzîk e wextê têlefona bûye. Îna têlefona kurê wê kir gotê ha birader halê we çi hîn çawan in wez'ê we yê çawan e. Îna gotê wala baş e elhemdulîllah gotê deyka te ya çawan e. Gotê bi Xwedê deyka min got emrê Xwedê yê kirî. Gotê ew çawa gotê belê bawer bike. Ê baş e gotê ku emrê Xwedê kirî baş e te negote min. Hema da min jî pê hesînî ha hema ez nehatime taziyê. Îna gotê çinîne em birayê êkî. Îna gotê bira ku madem wisa ne ez nehatîme taziyê. Gotê sibehî bû firavînê hîn mezûmêt min in. Hanê deyko wî ya biriye dev xwe. Gote deyko wî jî ev e min kurê te û bîka te min êt mezûm kirîn dihêne vêrê. Tu nehê dev mezîka wextê zad dana ezîme dana dibênê kerem ke ne zadî edê gazî te kem dibêmê kerem ke dey ki tu jî were zadî bixwî. Gote şûle pê nebît. Îna bû roja paştir zadê wa çêkir û firavîna wa çêkir û caba wa ya firê kirî îna rabûn hatine wêrê. Hatine ser ezîmê panê rûniştine xwarê û zad îna û dana îna gazî kirê gotê dê kerem ken zadî bixwin. Îna xwe kêşa pinik zadî ve da zadî bixwin. Îna gazî deyka wî kir gotê deykê kerem ke tu jî were digel me zadî bixwe. Îna hema rabû panê ya di xurfa dî ve îna hat Ho kurê wê û bîko wê berê xidoyê ku ev e kurkî berê xidoyê dayiko wî ye, jinkê berê xidoyê ev e xesiya wê ye. Îna hema jinkê neda û nestand hema bê şerm û bê hemîr. Gotê baş hema min negot bû te dayika xwe bikuje. Eve yasaxe hatiye dînî. Îna zelam lê xurî gotê ez zimanê xwe bike devê xwe de û gote zelamê jî gotê tu çi zelam nînî, tu zelamekî tirrehatî, gotê te dayika xwe birî danaye nav muxbirê bo mirinê, gotê ma tu şerm nakey, gotê ma yek xwe li dayika xwe dikete he, gotê ma eva zelîmê zemîr e, eve wijdan e, ma dîn serê te nîne, ma îman serê te nîne, gotê dê zadê xwe bixwin. Û tilic bibin û derkevin û herin û êdî ez we nebînim. Heke zotxorî û heke nexorî îne her du derê xistin. Bîg jî û kurê wê jî derê xistin û gotê êdî ez we nebînim. Herêkê tifeka boş jî kirê û gotê dayika te jî dê li dev min bît wekî dayika xwe dê cavê xwe demê û heta hetayê hindî rojek jî emrê wê mabît dê li dev min bît û dê çavê xwe demê. Vêca lazim e hemî kes hişyar bin. Ev e ne heqê deybabîniyê ye û ev e ne heqê babîniyê ye û deykîniyê ye û her kesekê deykek hebît, babek hebît, vê ji riha xwe û ji dilê xwe pitir çavê xwe bide tê. Çunku Rebbil Alemînê heta ya gotî, Wela tequl lehuma uffîn. Heta çênabît xwe tu bêjî of jî yanî Gozindeka biçûk jî çênabî tu jê bikey. Êmanet her kesek û deybavêt xwe. Dûmahiyê rêz û silavêt taybet jî û birayê min Ebdî Mizîrî Jûrî Nasîf Selaheddîn. Welhemdulîllahî Rebbîl Alemîn.